Rewşa tenduristiya min ji xwe roja yekem dema ku me peyama xwe ya ku em ê dev ji mangirtinê berdin. Wexta me peyama xwe da piştî saetek du saetî dî me em çûne nexweşxanê. Me tedavî qebûl kir. Em bin denetima doktora de 24 saet man. Tehlîl mehlîlê me girtin. Bi ya wayî rewşê piçek rewşê piçûkayî yanî aliyê hararet rabûyînê aliyê ez bêjim piçekî ser êşandinê hebû. Bi ya wayî ew jî bi serûma piçekî hebû sekinandin. Bi ya wayî ti rewşa min a tenduristiyê ti siqintiyê wisa mezin tinin. Yanî ber başiyê ve diçe. Bi ya wayî hêdî hêdî piştî ku em xwarin bixwin di me'dê de dibe piskirêk derkevin di roviya de ez bêjim di ser de di laş de hinek astengiyê derbikevin. Lê dibe yanî ev tişt derkevin em ê li xwe mêzînin tenduristiya me ji vê awayê ya her başiyê ve here. Yanî pêwîst e ji vir şûn de êdî em bidin pêşiya xwe. Yanî bi tenduristiyeke saxlem, bi rewşek bi rewşeke herî baş, moraleke herî xurt em vê pêvajoyê wek Rêber Apo jî gotî mînaka Gandhî da yanî Mahatma Gandhî. Bi awayî divê êdî em hê bêhtir rêxistiniya xwe ne tenê li Bakurê Kurdistan, dîsa ne tenê li Başûrê Kurdistan, li çar alî Kurdistan û li çar alî cîhanê çi gelê bindest hebin, gelê Kurd be, gelê Ewropî be, gelê Tirk bin, çi gelê bindest hebe îro em xwe bigihêjin wan, bi ya wey li hemberî vê faşîzma taybetî li ser her çar alî Kurdistan ku tê meşandin, em tekoşîna xwe hê xurtir bikin, rêxistiniya xwe hê xurtir bikin. Bi ya wey wek em jî dizanin yanî li Başûrê Kurdistan yanî ev çalakiya grevên birçîbûnê yanî dengekî mezin, dengekî bilind dan. Bi ya wey ez ti carî nikarim heqê taybetî gelê Başûrê Kurdistan ku îro ji roja yekem heya dawiyê dihatin serlêdan me dikirin, dihatin diketin grevê de. Bi ya wey dîsa partiyên siyasî, hizbên siyasî dîsa ji roja yekem heya roja dawiyê jî li ba me bûn, piştgiriya xwe li me dan. Bi ya wey ez bejna xwe li ber teva ditewînim. Ez spasiyê xwe ji we re dişînim. Ez dibêjim hê nû dest pê dike. Em ê hê gelê Başûr re taybetî jî felsefa Rêber Apo û sekna Rêber Apo ji bo netewa Kurd sekneka girîng e û pir wate wate dide gelê Başûr. Ez ê jî ji îro şûnde ez ê dîsa li Başûrê Kurdistan Hewlêrê bim. Ji vir şûnde çi jî bikeve ser pişta min de. Ji alî rêxistiniyê, ji alî şikandina temamî temamî ku ew şikandina tecrîta ku li ser Rêber Apo tê meşandin, li ser gelê Kurd tê meşandin. Heta newe şikandin jî tekoşîna min, lêgerîna min nayê şikandin, nasekine. Niha em ê bi awayî tekoşîna xwe li ser rêxistiniyê, yanî em dikarin çi bikin? Yanî em dikarin çi bikin gelê Kurd azad bibe yanî em dikarin çi bikin Rêberê gelê Kurd ji Îmraliyê derbikeve yanî me teva jî bi peyama Rêber Apo me dît yanî pêşiya 7000 mirina girt yanî rewşa hevalekî me jî ne baş bû rewşa yekî ji me jî ne baş bû hevalê me jî tev jî biryardarî bû teva jî digot ku heta Rêber Apo ew tecrîd newere şikandin yê ku vê çalakiyê ji bi dest sekinandin Rêber Apo bû bi peyameke Rêber Apo me teva dev ji greva birçîbûnê berda dinyayê tev jî hatibûna Cîhan tev jî hatibû ne nikaribû me bida sekinandin. Lê ew peyama Rêber Apo, ew silavên Rêber Apo, ew hurmetê wî, ew hêza wî, ew eşqa wî besî me bû yanî. Besî me bû ku em bêjin bes e, êdî em em dikarin çalakiyê xwe cûr be cûr hê xurttir bikin. Yanî ev jî bi destpêkê rêxistiniya Çaralî Kurdistan, taybetî jî îro ji bo ji bo min Başûrê Kurdistan li Hewlêr ez ê rêxistiniya xwe rastiya gelê rastiya gelê Kurd ez ê biparêzim yanî yekîtiya gelê Kurd, netewa gelê Kurd ez ê biparêzim. Dîsa ez spasê spasiyê xwe taybetî ji hevalê me yê çapemeniyê re, çapemeniya Başûr re ku îro me dîsa taybetî jî Roj News roja yekem heya niha yanî sibeha êvara bi roj nîvro bi razana min re jî bi min re bûn. Ez spasiyê xwe taybetî ji we re dişînim bi ser navê wê jî hevalê çapemeniya Başûrê Kurdistan teva re dişînim. Bi ya wê hê îşê me zaf bi hev re ye, em ê hê Kurdistanê azad bikin, bi rêbera xwe re azad bijin. He. Yanî bi taybetî Nasir ne Bakurî ye. Yanî îro ez bêjim îro ez başûrî me. Yanî min vê jî dît çunku yê ku min da jiyan kirin başûrê Kurdistan bû yanî. Bila gelê başûrî taybetî jî bila bizan bin hevalê Nasir êdî hewlêrî ye, başûrî ye. Yanî ez li kur bim jî îro şeş me û heft roja gelê başûr her roj li vir bû yanî. Min ji kurê xwe dûr nekirin. Yanî wexta ku şîva xwe dixwarin jî digotin le kurekî me li wir greva birçîbûnê de welamê hindik bixwin an jî em naxwin bûya way ew dikirin. Bila taybetî gelê başûr bizanbe ku Nasir jî kurekî we ye, netewekî kurd e. Nasir heya gelê başûr jî azad nebe, çara lê Kurdistan azad nebe jî dev tekoşîna xwe naberde.